Baş guhdar û bînerên hêja wek ku hûn dizanin her roja pêncşemê em roniyê davêjin li ser stranek nû ji stranên hunermendên xwe. Îro jê me behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurd yê ji Amûdê Rewend Ehmed stranek bi navê Kurdistan derxistiye. Ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê stranê wê tevlî bernameya me bibe bi riya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar bikin. Evîna dilayî, trûniya çavayî, evîna dilayî, trûniya çavayî, navê te yî şêrîn, bi tîpên zêrîn, Kurdistana min dil de kulayî, navê te yî şêrîn, bi tîpên zêrîn, Kurdistana min dil de kulayî, dil de kulayî, evîna dilayî, bo me pir hêjayî. Çi bilind in çiyayên te, çendî xweş in zozanên te, ava jînê ji kanyên te, xweş diherikin rûbarên te, pir kevnar e dîroka te, bihişta rengîn e xaka te. Em dengê welat in, bi hêrs va em hatin, dengê Kurdistan, bi hêrs va em hatin. Niha jî hunermend Rewend Ehmed bi me re yê bi riya telîfonê sibaha te xweş be. Ser çava mamoste Şevîn, ehla û sehla, roja we jî xweş be û roja hemû guhdarên ku an li me guhdar dikin jî xweş û geş be înşallah. Gelek spas, sibaha te xweş û geş be. Destpêkê em bêjin mamoste Rewend pîroz be berhema te yî nû Kurdistan. Gelkî spas, ez gelkî we spas dikim. Belê. Ka em nas bikin û guhdar û bînerên me nas bikin bê ev stran çawa amadekirin jêr hat kirin, helbesta wê kê nivîsandiyê, awaza wê kê çêkiriyê, kerem bike. Bi rastî ev stran hatiye amadekirin bû nêzîka du meha sê meha. Me me amade kiribû. Me dixwest ku em li gor demê vê strana hanê ji milet re pêşkêş kin. Belê. Gotin û gotin ê mamoste Peydar Peydar Amûdê ne. Belê. Hêviya serkeftinê ji mamoste re û awaz jî ji xwe ê min in. Û tomir tomarkirina vê stranê jî li stûdyo mamoste Ezîz Lorîn çêbûye. Silavê min jêr jî hene. Belê. Erê û derhinera vê stranê, derhiner û montaja vê klîbê li cem mamoste Ridwan Ehmed li bajarê Stenbolê dimîne. Silavê min jêr jî hene. Belê silavê min ji tevan re. Mamoste Rewend, çima te xwest berhemek neteweyî di vî di vî wextî de derxîne? Tenha behsa xalek kir ku dema wê hatiye. Rast e, bi rastî ev hest hestek netewî ye, hestê her mirovekî welatparêz e bi rastî. Belê. Û ji bo yekitiya miletê Kurd e. Ji li gor demê ye jî bi rastî me dixwest em vê stranê vê klîbê çêkin ji bo ku em hebkî hêz hêzê bidin miletê xwe û şervanên xwe bi rastî. Belê. Baş berhemên şoreşgerî û neteweyî Vê heyama dawî derdikevin. Ev jî dide xuyanîkirin ku hunermendên me hewl didin li gorî demê, li gorî rewşê jî, li gorî rewşa miletê xwe dengê miletê xwe be bi riya berhemên neteweyî û şoreşgerî ku behsa rewşa heyî dike. Rast e. Bi rastî jî gerek wilo be. Gerek em her derve amade bin ku em karibin stran û klîmên xweş ji miletê xwe re bidin xuyanîkirin û Gelekî baş e. Mamoste Rewend ev ne jara yekem bawer im ku te awaz ji stranên xwe re çêkirî. Na me awaz pir çêkirine yanî awaz hene awazê me hene. Her wiha jî nivîsîna helbestan ji bo stranên xwe. Nivîsin nivîsandin na nivîsandin mamoste Pêdar Amûdê ji min re helbestê min dinivîse. Belê. Bes awaza ez çê dikim yanî dikarim awaza çê dikim yanî. Belê, belê, belê. Gelekî baş ka ji bo ku xelk nas bikin bêhtir berhemên hunermend Rewend Ehmed nêzî çend in eger bên bîra te klîb çend in? Klîb pênc şeş klîb hene. Yek jê a vê dawiyê Amûdê Gula Bajara. Belê. Weya hebû parê evînê heye. Stran bi navê Ezim heye ne klîb stran bi rastî. Belê belê. Wekî di zû were heval heye stran stranê min gelek nêzîka 40 50 stranî wê hebin Belê baş e. Baş sal çêbûnin ku te dest bi hunerê kirî mamoste Rewend bawer im zêdî 10 sal bêhtir tu distrê. Rast. Niha tu çawa rewşa hunerê dibîni di vî di van salan de li gorî nerîna te? Rewşa hunerê ez baş dibînim. Gorî van sala em dibînin hunermendê me gelek pir çêbûne yanî pir baş çêbûne û ji aliyê hunerê hunera a ji aliyê radyoyê me jî û televîzyonên me jî em dibînin karekî pir baş yanî tê Belê. Avêtin tê avêtin ji bo ji bo miletê me ez dibêjim huner dewra xwe baş dilîzî yanî ji vî alî de. Xalek giring te got mamoste Rewend ku niha jimara hunermendên me pir dibin her wiha jî di warê ragihandinê jî belkî bêhtir rol tê lîstin di mesela ronîkirina li ser berhemên hunermendên xwe ev jî dilîze bi şiklekî ku berhem bigihên kesên cemawer lê guhdar bikin. Baş e niha zehmetî rastî hunermendan tên rastî dema ku stranan çêkin yan jî klîpa derxînin bêhtir zehmetiyên ku rastî te hatin çi nin? Bi rastî wek her hunermend dibêje gava derdikevin ser muqabela û ser televîzyon û ser radyoya yanî ji aliyê aborî de pirê wê zehmetî astengayî hene yanî. Belê belê. Wekî din ez bawer nakim tişkî di hev yanî ew aborî her tiştî dewra xwe her tiştî dilîzê yanî erê ew ew tenê ye bi rastî. Belê astengiyek gelekî pêşiya gelek hunermendan tê nexasim ku kompaniyên me hunerî tune nin ku karibin berheman alîkariya hunermendên me bikin û berheman derxînin. Belê nameyek te hebe tu bixwaze bibêje mamoste Rewend Kerem bik. Nameya min ez yeketiya gelê xwe dixwazim yeketiya partê xwe Kurda dixwazim. Belê. Û ez mirovkî serbixwe me ne girêdayê partî û rêxistina me. Belê. Hilbet hurmet ji her partiyê me hene û bi rastî em dixwazin gê ez dixwazim gê em jî gava ge rexnek hebe em rexna xwe bi bi hurmet bêjin em pê hevdû neêşînin. Belê. Û em dev navên hevdû bi rastî yanî daxwaziya me ew Belê belê. Ew bi rastî ye. Em hev bibijêrin û rexneyên hev guhdar bikin û bi şêweyekî xweş em rexneyên hev bikin. Belê mamoste Rewend berhemên te henin hat li ser kar dike ji bo dema bê. Erê rast hene. Min klîbik xwe amade kiriye bi navê Penaber im. Belê. Di pêşerojê de wê bê belavkirin û hêvîdar im ku bi dilê her kesî be. Belê. Gotin û awaz ê mamoste Xincerûn li li Elmanya dimîne. Belê. Silavê min jêr jî hene. Gelekî baş. Dêmek berhemek te di dema. Silavê min jî silavê min jî ji her ji her kesê ku ked û xebat xebata wî di ber min heye de di warê hunerê de bi rastî. Belê. Gelekî baş mamoste Rewend di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Bi rastî ez dixwazim spasiya hemû xebatkarê Boyer FM dikim. Gelek spas. Û ez dixwazim spasiya te jî bikim mamoste Şevîn. Gelek spas. Ji bo vê derfeta xweş ku we da me. Spas. Gelek spas ji bo te hunermendê hêja Rewend Ehmed. Tu bi me re bû me behsa berhema te nû kir Kurdistan pîroz be û herdem tu serkeftî bî. Evîna dilayê Trûniya çavayê Evîna dilayê Trûniya çavayê Navê te yî şêrîn Bi tîpên zêrîn Kurdistana min Dil de kolayê Navê te yî şêrîn Bi tîpên zêrîn Kurdistana min Dil de kolayê Dil de kolayê Evîna dilayê Bo me pir hêjayê. Çi bilind in çiyayên te Çendî xweş in zozanên te Ava jînê ji kanyên te Xweş Diherikin rûbarên te pir kevnar e dîroka te Bihişta rengîn e xaka te. Em dengê welat in, bi hêrs va em hatin Dengê Kurdistan, bi hêrs va em hatin Hember neyara em pê tu arin Neviyê Zerdeşt in, rêbaza Berzan in Hember neyara em pê tu arin Neviyê Zerdeşt in, rêbaza Berzan in Rêbaza Berzan in, kawayê hemdem in Şêr Mezlûm Dogan in. Em evîndarî navê te, xwîna me qelen ji bo te. Şoreşger in, pekrewan in, em dikelin wek volkan in. Roj nêzîk em ê te azad kin, bê yekdestî alê em ê rakin. Evîna dilayê, trûniya çavayê, evîna dilayê, trûniya çavayê, navê te yî şêrîn, bi tîpên zêrîn, Kurdistana min dil de kolayê, navê te yî şêrîn, bi tîpên zêrîn, Kurdistana min dil de kolayê, dil de kolayê.